Encumena Niştimanî ya Kurdî civîna xwe ya asayî li hola kongiran li dar xist û di vê civînê de çend xalên sereke hebûn guftûgo li ser wan hat kirin. Xala herî sereke amadekarî ji bo kongirê ENKS'ê ê suyemîn û rewşa ENKS'ê di hemahengiya opozisyona Sûrî de û beşdariya wan di hikûmeta demî de li Sûriyeyê. Tevlî guftûgoyên li ser rewşa ku îro Rojava tê de derbas dibe û rewşa Başûrê Kurdistanê piştî şerê DAIŞ li ser herêmên Kurdî mîna Şengal û navçeyên wê. Û di derbarê van mijara de endamên ENKS'ê encamên dawî ji me re şirove kirin. Gelek xalê me ser lista me kar hebûn. Yek jê ji bo kar û barê kongrê me yê Siya. Tê de hate biryar hate standin em bi kongir ji niha heta meheke dîl derkevê û îaz ji mecalisê me yê xwecehî re herê li hilbijartinê xwe ji bo kesê serbixwe û xorta û jina bibin û êdî wek ehzab em ê piştre di civatekê de lev rûnin wek ehzab ji bo temsîla me di hundir wê kongir de. Hinek me biryarê baş standin îro demekî dirêj me danûstandin kir. Hinek ji wa biryara girêdayî ne di muşareka me di Îtîlafa Wetenî Sûrî de. Yek ji wa tiştê herî giring û muhim em wek ENKS'ê em muşarik bin di hikûmeta Îtîlafê ya tê damezrandin wek hebûna miletê Kurd û nisba wî Qewmî di Kurdistana Rojava de em mutemesil bin hemû di wîzarat û heyat û tiştê îtîlaf pêk bînî. Yek ya dî jî em dixwazin bi derheqê meselê mafê kurdî wek îtîlaf ew wesîqa me bi hev re emza kirî îltîzamê wê wesîqê bikê û wa meselê me bi hev re erê kirî wê tetbîq bikê di warê emelî de wek meselen Ser navê Cumhuriya Erebî Sûrî gelek cara di wesaiqê beyanatê Îtîlafê de ew nav tê gotin. Di wextê ku me re emze kirine ino navê Cumhuriya Sûrî bê her wesa em tekîd dikin ser Sûriya nû bi Îtîlafa Sûrî re Sûriyek demokratî, îtîhadî, berlemanî bê. Em wek Kurd seqfê me yê siyasî qewmî li Kurdistana Rojava di dewleta federalî de tesîd dibê. Yanî ew mecalisê me yê xwecihî ê li wan deverê xelk tê dihatin ji Şingalê û baş yanî li gor îmkanatê xwe alîkarî di wî alî dikirine. Anha jî wilo biryar hat stendin ge ew kar bêtir tenzîm bibe, alîkarî baştir pê bê kirin û alîkarî ne tenê di warê ge çawa em karibin alîkariya wa bikin bi qasî ge em wan dîtinê xwe jî bigihînin wana. Dîtina me ev xelkana Yanî baştir ew çawa ew hazirî bibe ki zûtirîn wext vegerin deverê xwe. Karibin li deverê xwe di ber xwe de wan wê berxwedanê bikin. Ew a gelekî giring e em karibin dîtina xwe bigihîn wan û ji aliyê dij xwe em çilo karibin wê alîkariyê bikin ew hacatê ku ji wan tê xwestin ji me tê xwestin em teqdîm bikin. Piştî berdewamiya heşt demjimêra ji civîna ENKS'ê ya asayî li vê holê civîna wa bi vî awayî bi dawî bû. Candar Şernexî Bernama Ark. Qamişlo.